Di heyama ku rayedarên Tirkiyê sînyala operasyoneke bo ser Rojavayê Kurdistanê didin, di serî de di hevdîtina navbera Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de, di hevdîtina navbera wezîrên karên derve yê Tirkiye û Rûsyayê de û di pazdemîn civîna garantorên Astanayê de ji aliyê Rûsyayê ve hate ragihandin ku Tirkiye li Sûriyê daîmî nîne û ger şert û merc guncaw bûn dê ji Sûriyê derkeve. Hin pisporên Tirkiyê ku balê dikişînin ser hevdîtina dawiya navbera Erdogan û Putîn de dibêjin, Rûsyayê bi teqezî hişyarî daye Tirkiyê û jê re gotiye, ger tu nêzî Amerîkayê bibî, hebûna te ya li Sûriyê bi dawî dibe. Erdogan'la Putin'in görüşmesi. Hevdîtina Erdogan û Putîn û daxuyaniyên Putîn ku gotibû hebûna Tirkiye li Sûriyê demkî ye, dide xuyakirin ku navbera Rûsya û Tirkiye de mijarên lihevnekirî hene. Taybetî di demên dawî de hewlên nêzîkbûna Tirkiye bi Amerîkayê re ji aliyê Rûsyayê ve jî tê şopandin. Loma jî di hevdîtina dawî de Putîn ji Erdogan re bi eşkereyî got, Li Sûriyê tu bi Amerîkayê re bî, hebûna te li vê derê bi dawî dibe. Ger şert û merc guncav bûn, Tirkiye dê ji Sûriyê derkeve. Lê ger dernekeve, wê çaxê dê aloziyên nû jî xwe bidin der. Yek ji mijara din ku di navbera Tirkiye û Rûsyayê de mijareke neçareserkirî ye, mijara Lîbyayê ye û pisporê Rojhilata Navîn Oytun Orhan jî derbarê hebûna Tirkiyê ya li Lîbyayê de diyar kir ku rewş ber bi asayîbûnê ve diçe. Misir û Rûsya bandora xwe li Lîbyayê zêde dikin, ji ber wê çendê hebûna Tirkiyê li vê derê jî êdî bê wate dimîne. Şu anda süreç daha çok siyasi ve diplomatik zeminde yürüyor. Hevdîtinên Rûsya û Amerîka bi aliyan re heye. Her dawî jî di bin çavdêriya Netewên Yekbûyî de hikûmeta demkî hate avakirin û tê pêşbînîkirin di dawiya sala 2020 an de hilbijartin li Lîbya werin lidarxistin. Niha Misir û Rûsya bandora xwe li vê derê gelek zêde kirine û hebûna Tirkiyê li wê derê tê nîqaşkirin, lê Tirkiye jî hewl dide ku bibe ekterekî sereke li wê derê. Mijara Sûriye û Lîbyayê di navbera Tirkiye û Rûsyayê de du mijarên sereke yên bi kêşe ne û her du welat jî li van deveran xwedî plan û armancên ji hev cuda ne. Ji loma jî pispor dibêjin Rûsya ji bo ku destûrê nede Tirkiye nêzîkî Amerîkayê bibe, dê van her du qadan de Tirkiye neçar bihêle ku derkeve yan jî nêzîkê xwe bike. Vural Erişmiş. Kurdistan 24, Enqere.